Vekêşana PYD'ê ji bajarê Menbic ya Sûriyê gelek dengvedan li ser rûpelên sosyal medya li gel xwe anîn û bêhtiriya siyasetmedar û ragihankar û rewşenbîr û çalakvan nerînên xwe derbarî wê yekê derbirandin. Hin ji wan ew yek bi gavek pêşbînîkirî dîtin, mîna neqîbê Sendîkeya Rojnamevanên Kurdistan Sûriye Omer Koçerê ku di heman demê de sernivîserê Rojnameya Kurdistan e yê ku li ser rûpela xwe ya mîdya civakî Facebook belav kir û got ku wî ew gav dûr nedît û matmayî nema ji wê yekê. Her wiha got ku ji mafê her kurdek ye îro bipirse, ji ber çi PYD ji Efrînê bê şer xwe ve nekişand mîna Minbic. Rûpela xebata Mele Mustefayê Berzanî ya Girkêlegê ji aliyê xwe de wîneyên jinên Minbic belav kirin, yên ku piştî derxistina DAIŞ'ê çigare bi eşkere li kolanan dikêşan û li ser wê wêneyê nîvisandin ku ew çigare ya herî buha ye li cîhanê ji ber ku nirxê wê 1700 şehîd bûn. Çalakvan Zekeriya El-Husarî ji aliyê xwe de di belavokekê de li ser rûpela xwe ya Facebookê got ku gazin ne tenê ji PYD tê kirin lê her wiha ji rewşenbîrê ku derbasbûna çekdarên Hesedê ji bo Minbic bi serkeftineke netewî îstratîcî Kurdî dîtin û bi toreyî lenet li jibîrkirinê barand. Bêhtiriya Kurdên Rojavayê Kurdistanê nerînên xwe derbarî vekişandina PYD ji Minbic piştî rijandina xwîna ciwanên Kurd ku yek ji wan ciwan Hemê bû ku nîvisand 1700 keç û kurên Kurd hatin kuştin ji bo derewekê ku PYD bi xwe dirust kiriye navê wê Mabûk e. Cemal Hemê ji aliyê xwe de nameyek raserî PYD kir û ew bi navê Rêveberiya Xweser ya Îstixbaratên Qendîlê bi nav kir û got, Piştî derewa Mabûk û 20,000 şehîd û dayikên şehîdan û 20,000 malbatên şehîdan û bi hezaran koçberkirî û wêraniya gundên Kurdan û piştî ku xizmetên xwe raserî dijminên me kirin, em ne dijî wê yekê ne ku hûn bajarê xelkê li wan vegerînin, lê hûn ê çi bêjin dayikên şehîdan. Celal Mele Elî yê ku çekdarên PYD mala wî li Helebê desteser kirine nîvisand ku PYD ji Minbic vekişiya û ji mala wî ya Helebê ve nekişiya. Beşê herî mezin ji Kurdan yên nerînên xwe li ser mîdya civakî belav kirin derbarî vekêşana PYD ji Minbic, berawerdî li gel rewşa Minbic û bajarê Efrîna Rojavayê Kurdistanê kirin, mîna Hemîd Xelîl yê ku gotibû ku wê sînaryoya Efrînê li hemû bajarên Kurdî dubare bibe û ya Minbic li hemû bajarên Erebî dubare bibe û henekê xwe bi gotina berxwedana serdemê li Efrînê û aştiya serdemê li Minbic kir. Di heman derbarê de Aras Elo nîvisand ku eger PYD ji Efrînê vekişiya ba bi awayekî aştiyane mîna Minbic niha rewşa Efrînê wê ne ev karesat ba. Her derbarî vekêşana PYD ji Minbic hin ciwanan ew yek bi qeşmerî an ku henek pêkirin wergirtin. Mîna Celal Menle Elî yê ku nîvisandibû cudahî di navbera tektîk û îstratîciyetê de ew e, vekêşan ji Minbic tektîk e û wêrankirina Efrînê îstratîciyet e. Ku Menle Elî her wiha got jî ku piştî heft salan ji şoreşa Rojava di nav du kevanan de şoreşger vegeriyan bingehê xwe serkeftî piştî wêraniya Efrînê. Her bijî şoreşa Mabûk ku ew yek berdewamî bû ji henekpêkirina wî bi wê gava PYD. Her wiha Emîn Omer ji aliyê xwe de bi awayekî pêkenîn got ku piştî derxistina daxuyaniya PYD yê ku raman bike ku PYD vekişiyaye piştî bi hezaran qurbaniyan şaş e, bila bawer neke ji ber ku PYD hîn li Minbic dimîne û hîn sê çar endamên PYD bi cilên sivîl li Minbic mane ta kurdayetiya wî bajarî biparêzin, her wiha ji bo wî bajarê şêrîn ji wêraniyê biparêzin. Fêsel Badir ji aliyê xwe de got ku PYD wekû karmendan ji aliyê derve û rijêma Esed û Amerîka tê bikaranîn û mîna kompaniyekê ye, bêhtiriya xwediyên wê dijminên pirsa Kurdî ne. Mervan Keleş nîvisand, Mabûk vegeriya Minbic, ka behaneyan bînin li ser rijandina xwîna 3000 şehîdên Kurd. Bi sedan ji beşdarên Kurd di rûpelên mîdya civakî de nerîna xwe derbarî vekêşana PYD ji bajarê Minbic belav kirin ku bêhtiriya wan torebûna xwe ji wê yekê diyar kirin û gotin ka ji ber çi PYD ji destpêkê de berê ciwanan da wî bajarî û xwîna wan ya pîroz rijandin û çima ew yek li Efrînê nekirin ta Efrîn neyê wêrankirin û talankirin û welatiyên wê derbider nebin. Şêrîn Kîlo Ark.